بله بینرت وار میدیا دنها دا اصل ریوبریا گشتیا چاندنا پارێزگەها دووکێمە وەکە دیار بەری چەند ڕۆژێکە ژمارەیەکە جوتیاران سنووری قەزا بەردەرەشی و شێخان خڕڤەبوونێک ئەنجامدا بوو دەربارەی هاوردەکردنا بەرهەمێ پتاتە لە دەرەوەی وڵاتی ji bo zanyarê zêdetir ka em bizanîn rêveberiya giştiya çandinê wezaretê çi plan heyan çi pêngav havêtîne bi hundê ku berhemê pitatan daxilî Herêma Kurdistanê nebît bi hundê ku cotiyar jî tûşî ziyanan ebin dinha da berês mesleh cêgirê rêveberê giştiyê çandinê digel min e Pitat piştî ku berhemê pitatê yanî şêwekê yekcar zor hate çandinê li Herêma Kurdistan taybeten behsê parêzgeha Duhokê yanî berhemê me yekcar zor e lewma li dîf rûznama Wezareta Çandinê înana pitat ji derve seranserî salê qedexe ye çunkî em çên bazarî tijîkên seranserî salê du erzatê te çandinê û kemiyek yekcar zor ya pitatê yanî berhemê me nêzîkî 583,000 heta 600,000 tonna me ye li vêrê lewma seranserî salê tê te qedexekirinê pitat rûznama çandinê de ya me ya Wezareta بۆچی هەر دێتە ناوا Herêma Kurdistanê dergehên me ev dergehê divêrê de yekcar em tehedayê dikin 1 kîlo daxil bitin û em piştevaniya cûtiyarê dixwekên û me li ji nejikê teyîn berdewam seredana gumirka dikin lê lêborîn ve van dimayîka me seh kirê hindek dergehên dî ve hindek daxil bîtin pêceta hindê bû navarast û başûrê Iraqê yanî ew xwe ev rûznameya Herêma Kurdistanê xirê ne ya parêzgehekê an ya duwaye lewma divêtin îcraat işlayê kargiriyên wan devera ve bêtekirinê dîsan Wezareta Çandinê me agedar kiriye û dîsan berdewam em seredana gumirka dikeyn ku her berhemekê pitatê ji derve ekser tê te girtinê parê bajarê me danîne bes lêborîn ve yanî hinda gazinda hatine kirin işlayê hindek cûtiyara ve ku ji hindek derwazan ya daxil bîtin yanî ev tiştekî yekcar xirab e bû berhemê di zarareka yekcar zor digehîn tevan cûtiyara dê çi hête kirin îcraat têne kirinê derheqê wan de yanî eker meselen bête dîtinê nav bazarî de ekî tev berheme dête girtinê dête misadere kirinê bes divêtin pêrabûn işlayê kargiriyên wan devera ve bête kirinê yanî tensîqek hebit navbeyna wan da navbeyna wan û navbeyna ew daîrên çandinê ew ê li wê deverê yanî eker wekî dîp nizbet me her kîloyeka bête dîtinê nav gumirka da dête